Sürmeni Mehmet Paşa di sala 1865 da rêveberê herêma zêt kan, ango eleşkiriye. Ji malbata İshak Paşayê xwedanê qesra Bazîdê ye. Dema ku di sala 1828 da bazî dikeve destê Rûsan malbat ji vir tên herêma zêt kan û li gundê gelê cîhûwar dibin. Çend salan şûn da bazît ji Rûsan tê girtin. Lê vê carê jî rêveberiya Osmanliyê êdî nahêlin malbat vegere serhîmê xwe û waliyekî xwe dişînin Bazîdê. Jiber huner û hukmên wanî navdar hin lêkolînerên Tirk îmana xwe dişewitînin. Ji vê malbatê re dibin Tirkin. Lê malbat Kurd e û ji eşîra Bêskiyan e. Pêşiyên wan Evdî Paşa, İshak Paşa, Behlûl Paşa ji berî Sürmelî Mehmet Paşa di herêmê da rêveberiyeke navdar avakirine û domandine. Di dema Sürmelî Mehmet Paşa da li herêma Çiyayê Sîsê ango Xozanê malbateke Kurdanê dinê serwer e. Malbata Kozan oxuyan. Abdülazizê Padşahê Osmanliyê di sala 1865 da dibin fermandariya Derviş Paşa da artêşê dişîne ser herêma Xozanê. Li vê herêmê Türkmen, Kurd û Ermen bi hev re dibin serweriya Usuf Begê da xweser dijî. Usuf Beg hem bacê nade Osmanliyê û hem jî di şerran da leşkeran nade. Abdülaziz ji Sürmelî Mehmet Paşa jî alîkariyê dixwaze. Sürmelî Mehmet Paşa bi 400 mêrên bijare û bi dengbêjê xwî navdar bi evdalê zînikê ve diçe alîkariya Osmanliyê. Di ser Erzurumê, Erzinganê, Dêrsimê, Xarpêtê, Meletiyê û Mereşê re xwe digihîne Xozanê. Şerekî bêeman çêdibe, Osmanlî bi alîkariya mîrektiyan zora Kozan oxuyan dibe. Usuf Beg û hezaran kes tên kuştin, de hezaran kes jî sirgûn dikin. Artêşa Osmanlîya ku xezabê dibarîne, rastî xezaba kolerayê tê. Yên wan jî bi 10,000 leşkerên wan ji nexweşiya kolerayê dimirin.
parsid leşkerin Sürmeli Mehmet Paşa bi tenê dengbêjê wî Evdalê Zeynikê û 45 kes dizvirin. Bi tevî Sürmeli Mehmet Paşa ew mêrxasên bijare hemû ji kolerayê dimirin. Evdalê Zeynikê ji ser vê xezevê strana Xozan Dağiyê dibêje. Xebera reş digihê welat lê cinazê Sürmelî Mehmet Paşa li Xozanê dimîne. Li gorî hin salixtayînan merivên Emerê Çerkezê Qaymeqamê Zêtka ji ber vê xebera reş şa dibin. Def û zirnê lê dixin. Ev şahî pir zora malbata Sürmelî Mehmet Paşa diçe. Diçin dawê Emerê Çerkez dikin. Pirsa wan hev derbas nabe, êrişî hev dikin, Emerê Çerkez û çend merivên wî tên kuştin. Lê çar kurên Sürmelî Mehmet Paşa, Evla, Deyar, Silêman û Dilabeg jî sax venagerin. Di derê wan da tên kuştin. ya